Dema xweş be bînerên hêja îro duê çile 2021 bûyer û geşedanên ku ji destpêka saliyan ku ji yekê çilê heta niha herî zêde sereke derketine pêş em ê hewl bidin ku di 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Ji bo budçeya parastinê ya Dewletên Yekbûyên Amerîkayê ev demeke li beşên Kongresê nîqaş dihate kirin di dawiyê de li ser pêşnûmeyeke ji 740 milyar dolarî pêk tê lihevhatin pêk hatibû. Di nava pêşnameya budçeyê de cezakirina Tirkiyê û hinek welatên din jî hebûn lê Trump bi ti awayî ev yek nedipejirand û herî dawî careke din pêşnûmeya ku ji aliyê Kongresê ve hatibû erêkirin veto kir. Vê carê Meclisa Nûneran û Senatoyê bi piraniya dengan vetoya Trump dan aliyekê û pêşnûme erê kirin. Ev jî bû yekemîn pêşnûmeya ku biryara hêza Trump ji holê rakirî. Serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Donald Trump ê ku wê bîstê çileyê erka xwe radestî Joe Biden bike, berî biçe ji Senatoyê derbeke giran xwar. Budceya parastinê ya 740 milyar dolar ku berî niha Trump veto kiribû ji aliyê Senatoyê ve bi piraniya dengan hate erêkirin. Tevî Senato piranî di destê partiya Trump a Komarparêzan de ye, ji sisiyan di do Senatoyê zêdetir pêşnûmeya budceyê erê kir. Vê yekê jî hişt ku vetoya Trump bê wate bibe. Ev biryara tevî nerazîbûna Trump jî di warê serokê Komarparêzan de weke ketineke pir biçûk tê pejirandin. Berî niha Yekşemê budceya parastinê ku Trump veto kiribû ji aliyê Meclisa Nûneran ve ku piranî Demokrat in hatibû erêkirin. Li gorî vê yekê bi awayekî kesîn budceya parastinê ya nû hate qebûlkirin. Şeş balafirên F-35 ên ji bo Enqereyê hatibûn firotin, radestî hêzên esmanî yên Amerîkayê hate kirin. Rakirina nav û peykerên fermandarên konfederasyonê jî di pêşnûmeyê de cihê xwe girtibû. Ji ber kirîna dewleta Tirk a pergala parastina esmanî S-400 a Rûsî, daxwaz hate kirin ku li ser Tirkiyê ceza were birîn. Ev ceza jî herî kêm di nava 30 rojan de divê bikeve meriyetê. Di pêşnûmeyê de daxwaz ji wezaretê tê kirin ku di çarçoveya cezayên rêya pêkanîna li dijî dijberên Amerîkayê CAATSA de ji 12 cezayan herî kêm pêncan pêk bîne. Rêveberiya Trump ji xwe cezayên heyî li ser Tirkiyê ferz kirine, lê nayê pêşdîtin ku cezayên nû pêk werin. Belê bînerên hêja bi destpêka sala 2021an re jî careke din aloziya di navbera Dewletên Yekbûyên Amerîka û Îranê de derketê her ku diçe hîna kûrtir bibe. Mijara vê aloziya herê sereke jî kuştina fermandarê Feyleqa Qudisê Qasim Silêmanî û her wiha fermandarê Heşda Şe'bî El Mihendisî bûn ku di sê çileya 2020an de di encama êrişeke balefirên Dewletên Yekbûyên Amerîkayê de hatibû kuştin û ji wê rojê heta roja îro li hemberî aliyan jî gefxwarinan dest pê kiriye. Di vê çarçovê de di nava rojên dawiyê de ango bi hatina sala 2021an re careke din daxuyaniyên tawanbarî û gefxwarinê ji her du aliyan derdikevin. Li hemberî vê yekê bi sernavê Tola Qasim Silêmanî ku me jî xwest di rewşa heyî de metirsiyên heyîn û alozî di navbera aliyan de bi we bînerên hêja re parve bikin ji ber ku di navbera Îran û Dewletên Yekbûyên Amerîka di nava van rojên dawiyê de daxuyanî li ser daxuyaniyên têne dayîn û di van daxuyaniyan de jî careke din tawanbariyên li dijî hevdu û daxwaza cezakirinan li aliyan têne kirin. Di nava salekê de rojeva kuştina Qasim Silêmanî bi ti awayê ji rojeva çapemeniya cîhanê jê derneket û di her kêliyê ku derdiket pêş de jî careke din gelo fikara ku wê şerek di navbera Dewletên Yekbûyên Amerîka û yên Îranê de derbikeve li navbera sê derdikete holê. Li aliyeke din li hemberî vê yekê herê dawî fermandarê Feyleqa Qudisê ku cihê Qasim Silêmanî girtî derket pêşiya çapemenî û bi awayeke eşkere gef li Dewletên Yekbûyên Amerîkaya xwar û got. Em ê tola Qasim Silêmanî û El Mihendîsî rakin û bi vê yekê jî heta bi awayeke eşkere ji vê yekê re jî anî ziman ku di demên pêş de ango di nava avahiyên Dewletên Yekbûyên Amerîka û rêveberiyên wan de jî dibe ku kesên li dijî êrişên li hemberî Qasim Silêmanî û El Mihendîsî pêk anîne bixwazibin tolekê ji Dewletên Yekbûyên Amerîkayê rakin. Li ser vê yekê ne tenê Fermandarê Feylaqa Qudisan li aliyeke din ji nava Îranê ji rêveberiya asta herî jor ya Îranê jî daxuyanî li pey daxuyanî hatin û dibêjin ew bi biryar in ku tola Qasim Silêmanî rakin ji ber vê yekê ev hefteya li pêşiya me de diyar e ku wê aloziyên di navbera aliyan de her ku biçe hîn kûrtir bibe. Li hemberî vê yekê Amerîka jî daxuyaniyan dide lê daxuyaniyên ku ji Dewletên Yekbûyên Amerîkayê ve tên hem hişyarî û di bin hişyariyan de jî gevxwarineke pir zêde li hemberî Îranê tê kirin. Herî dawiyê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê piştî gefên ku Îranê li dijî rêveberiya Amerîka û her wiha leşkerên Dewletên Yekbûyên Amerîkayê li Rojhilata Navîn û bi taybet jî li Iraqê daxuyanî dan û tevî vê yekê jî CENTCOMê ragihand ku wan du keştiyên ku dikarin barhilgiriya çekên nukleerî jî bikin ber bi Rojhilata Navîn ve şandine. Ji bo vê yekê Wezîrê Karê Derve yê Îranê heta daxuyaniyek da û got, Amerîka dixwaze bi vê yekê careke din armancên ango alîgir û hevalbendên Îranê yên li Rojhilata Navîn bike hedef û ji bo pêkanîna şerekê jî dixwaze şerekê li herêmê bide pêkanîn heta ku Mihemed Cewad Zarîf bi vê yekê ji bo anîbû ziman Trump beriya ku biçe dixwaze şerekê bi Îranê bide destpêkirin bi şerekê bi Îranê re bide destpêkirin û bi vê rewşa heyî re jî bikaribe aloziya li heyî hem li pêşiya Joe Bidenê hatî hilbijartin û hem jî li hemberî Îranê hîn kûrtir bike. Li aliyeke din Qasim Silêmanî bi taybetî me got êrişên li ser wî û kuştina Qasim Silêmanî weke yek ji rojevên herî sereke bûn û di vê çarçoveyê de di li Iraqê tevgereke pir zêde ya alîgirên Heşda Şe'bê heye ji ber ku daxuyaniyên gefxwarinê yên ku ji aliyê alîgirên Heşda Şe'bî ve li nava Iraqê têne kirin wisa dide diyarkirin ku di salvegera yekemîn ya kuştina Qasim Silêmanî fermandarê Feyleqa Qudisê û her wiha kuştina fermandarê Heşda Şe'bî yê li Iraqê de wê tolhildanekê bikin. Ji ber vê yekê tevgereke pir zêde li Bexdayê li Iraqê heye û dixwazin herî kêm di salvegera yekemîn de rewşa aram ya li Iraqê bi vê awayî bidin dewamkirin. Lê tişta ku li ber çavan ew e Iraq ji rewşa heyî qet ne qet ne razî ye û dixwaze ev metirsî û gefên ku di navbera Amerîka û Îranê de ne li ser xaka Iraqê pêk were. Ger bi awayeke giştî were gotin niha ji ber nakokiyên di navbera Îran û Dewletên Yekbûyên Amerîkayê de rewşa li Iraqê her ku diçe aloztir û kembaxtir dibe. Li hemberî vê yekê nakokiyên di navbera her du dewletan de dewam dikin û ev nakokiyane jî li herî zêde li ser uranyuma ku çêdibe xwe dide der ji xwe di nûçameya dirêzî de jî li ser heman mijarê ye ku Îranê ji Rêkxistina Şopandina Nukleerî ya Netewên Yekbûyî ragihandiye ku ew plan dikin daneyên zêdekirina uranyumê bigihênin zêdeyî ji 120an. Piştî Washingtonê ji peymana nukleerî ya bi Îranê re ku 2015an îmze kiribû vekişiya, Tehranê dest bi hilberîna zêde ya uranyumê kiribû. Meha derbasbûyî di parlamentoya Îranê de daxwaza bilindkirina uranyumê hatibû kirin û weke hedef jî 20% hatibû diyarkirin. Ev yek jî piştî kuştina mîmarê bernameya nukleeriya Îranê Muhsîn Fexrîzade hatibû. Rêkxistina Enerjiya Atomî ya Navneteweyî diyar kir ku ev yek jî wê li navenda Fordow ya uranyumê ya hilberînê pêk were. Rêkxistinê da zanîn ku Îran li ser dema destpêkirina vê jî ti agahî nedaye wan. Beriya peymana 2015an Îranê xwe gihandibû rêjeya 20% ya uranyuma saf. Ji ber peymanê ev yek daketibû rêjeya 3.36%. Li bajarê Hudeyda yê Yemenê di encama ketina topeke hewanê li dawetê de pênc kes mirin û heft jî birîndar bûn. Artêşa Yemenê ragihand ku wan nuqteyên stratejîk li eniya Çiyayê Muratî yê başûrê parêzgeha Mayrebê rizgar kirine. Her wiha hêzên Husî jî teqîna li balafirgeha Eden ya koalîsyonê bi pêşengtiya Erebistana Siûdî berpirsyar dît, aloziya li Yemenê kûrtir dibe. Aloziya li Yemenê ku ji 2015 ve dest pê kirî, di nava rojên dawî de hîn kûrtir bûye. Di encama topbarana li ser bajarê Hudeydayê de pênc jin mirin û heft jî birîndar bûn. Artêşa Yemenê bi daxuyaniyeke ragihand ku êrîş ji aliyê Hûsiyan ve hatiye pêkanîn. Li aliyekî din li gorî ajansa nûçeyan Seba ya Hûsiyan êrîş ji aliyê komên girêdayî hikûmeta Yemenê ve pêk hatiye. Navenda bajarê Hudeydayê li jêr kontrola Hûsiyan û riyên ketin û derketina bajêr yên li rojhilat û başûr jî di destê hikûmetê de ne. Hemwextî vê, Fermandarê Artêşa Yemenê Ehmed Mecîdî ji malpera Erebî yê Nêt re axivî. Mecîdî got, Artêşa Niştimanî û leşkerên aliyên rojavayê Çiyayê Mûrad ê başûrê parêzgeha Me'ribê nuqteyên stratejîk ji bin serweriya milîsên Hûsî derxist. Li gorî Mecîdî, di şer de gelek endamên komên Hûsiyan hatine kuştin û birîndarkirin. Her wiha hêzên Hûsî ji êrîşa balafirgeha Ednê ya Yemenê hêzên Koalîsyona Welatên Ereb a bi pêşengtiya Erebîstana Siûdî berpirsyar nîşan da û ev yek şermezar kir. Li ser navê Wezîrê Mafê Mirovan yê Hikûmeta Hûsiyan ku di qada navneteweyî de tu rewabûna xwe tune ye, daxuyaniyek hat parvekirin û tê de êrîş hat şermezarkirin. Di daxuyaniya ku Erebîstana Siûdî tê de hate hedefgirtin de ev tişt hat gotin. Ev êrîş di bin siya koalîsyona ji hevketî de pêk hatiye. Heta niha ji hêzên koalîsyonê li ser daxuyaniyê ti bersiv nehatiye dayîn. Sisiyê Kanûna 2020 an dema kabîneya hikûmeta nû ya Yemenê ji Siûdiyê vedigeriya li balafirgeha Ednê sê teqîn pêk hatibûn. Di encamê de 26 kes jiyana xwe ji dest da û zêdeyî 100 kesî jî birîndar bû. Li Yemenê di aliyê siyasî û rêveberî de alozî heye û ji Adara 2015 ve bi pêşengtiya koalîsyona ku Erebîstana Siûdî serkêşiyê jê re dike, piştevaniya hikûmeta Yemenê tê kirin. Belê ji Yemenê em derbasî Sûdanê bibin. Sûdanê ragihand ku hêzên wan herêma El Fujga ya dikeve xaka Etopyayê jî di nav de tevahî sinorên di navbera Sûdan û Etopyayê de kontrol kirine. Wezîrê Derve yê Sûdanê Omer El Kemarudîn doh di daxuyaniya çapemeniyê de ragihand ku artêşa Sûdanê kontrola tevahî sinorên bi Etopyayê re xistiye destê xwe. Kemarudîn diyar kir ku li nêzî sinorê navneteweyî yê her du welatan aloziya navbera aliyan jî dewam dike. Wezîrê Derve yê Etopyayê ji ber kiryarên Sûdanê bertek nîşan da û bi êrişa li dijî welat tawanbar kir. Kamerudîn her çiqasî zêde guh bi van daxuyaniyan nedabe jî got, Em helwesta xwe, hikûmet û mafê xwe tînîn ziman. Di vê navberê de piştî 13 salan Neteweyên Yekbûyî dawî li erka hêza xwe yên li herêmê anî. Di daxuyaniya Neteweyên Yekbûyî ya li ser mijarê hatî dayîn de wiha hate gotin, Ji niha û pê de wan erka parastina sivîlan radestî artêşa Sûdanê kirine. Li Somaliyê parlamenterekî herêmî di encama êrişekê de hate kuştin. Li gorî agahiyên ragihandinê înê li wîlayeta Jubaland ya El Mihellî li başûrê Somalyayê ji ber teqîna mayîneke ku di erebeya wî de hatibû bicihkirin, parlamenterê herêmî yê bi navê Xilêf Haşim Mogê hate kuştin. Yekser piştî teqînê çeteyên Hereketa El Şebîb bi daxuyaniyekê ev teqîn girtin ser xwe. Ji xwe di mehên dawî yên par de çeteyên Hereketa El Şebab li dijî artêşa welêt gelek êriş pêk anîn û di encamê de kuştî û birîndar ji her du aliyan çêbûbûn. Li Misirê jî di encama teqîna mayînekê de du leşker Li paytexta Çeçenîstanê Gorozîn li dijî polîsan êrişek pêk hatibû, polîsek miribû û yek din jî bi giranî birîndar bûbû. Êrişkar jî ji aliyê polîsan ve hatibû kuştin, çeteyên DAIŞ'ê ev êriş jî girtin li ser xwe. Di malpereke bi navê El Nebe ya nêzî DAIŞ'ê de çeteyan êrişî li xwe digirin, lê têkildarî bûyerê ti agahî nehate parvekirin. Roja Duşemê Serokê Dewletê Çeçenîstanê Ramazan Kadirov ragihandibû ku li paytextê kesekê êrişî polîsan kiriye, yek kuştiye û yê din jî birîndar kiriye. Kadirov gotibû, ev kes birayên ji Îngoşta hatibûn û li welat di firneyekê de kar dikirin. Dema dixwestin çeka polîsan jê bigirin hatibûn kuştin. Поддерживаем, но обидно то, что только это военно-воздушные силы. Вот, там не используется пехота. Dewleta Tirkiyê erka birêvebirina hêza NATOyê ya ji bo aloziya Ukraynayê hatibû avakirin dewr girtiye NATO bi vê gavê dixwaze bandorê li têkiliyên Rûsya û Tirkiyê bike û wan bîne pêşberî hev. Bi sala nû re, dewleta Tirk erka birêvebirina hêza NATOyê ya ku ji bo aloziya Ukraynayê hatibû avakirin ji Polonyayê dewr girt. Ji ber vê aloziya navborî, hêzên hevbendiya NATOyê li dijî Rûsan hêzeke pîşîdar a leşkerî amade kiriye. Ev hêz ji 6400 leşkerî pêk tê. 4200 ji wan wê ji leşkerên dewleta Tirk pêk bin. Yên mayî jî wê ji hêzên dewletên weke Macaristan, Polonya, Romanya, Îtalya, Brîtanya, Spanya, Amerîka, Latonya, Slovakyayê bin. Hevbendiyê ragihand ku dewleta Tirk li ger 4200 leşkerî bi çek û cebilxaniyekî mezin jî beşdar bûye. Ev gav asta têkiliyên dewleta Tirk û NATOyê nîşan dide û erkdarkirina dewleta Tirk ya vê hêzê dide xuyakirin ku tevî hemû pirsgirêkên heyî jî wê têkiliya wan a leşkerî bê pirsgirêk here serî. Çavdêr dibînin ku NATO bi vê gava xwe dixwaze bandorê li têkiliyên Enqere û Moskowê bike û karibe wan bîne beramberî hev. Ji xwe Tirkiye weke endameke hevbendiyê ku nabe ti çekekî Rûsî bikire, pergala S 400 jî ya dawî wergirtibû û ji bo wê jî Amerîka hinek ceza li hin kompaniyên parastinê yên Tirkiyê birîn. Wezareta Parastinê ya Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Pentagonê hilberîna serhev ya balefirên F-35an bi paş de xist. Biryara ku ji aliyê Sekretera Kirîn û Firotinê ya Wezareta Parastinê ya Amerîkayê Ellen Lord ve hatî girtin, ji aliyê berdevka wê Jessica Maxwell ve hate ragandin. Jessica Maxwell weke sedema ji vîrusa korona û xebatên teknîkî nîşan da. Maxwell diyar kir ku dema hilberînên serhev heta demeke nediyar hatiye paşdexistin, lê ji bo hilberînên kêm jî xebata wê weke berê bidome. Ev nêzî sê sal in Pentagon ji bo çavlêkirina balefiran di rewşên şer de ceribandinan dike, lê ji ber vîrusê ev yek ji demek bû hatibû rawestandin. Bi vê awayî Pentagon 398 milyar dolar yê ji bo hilberîna serhev ya balefirê veqetandibû rawestandiye. Têkildarî biryara hilberîna serhev ya F-35an êdî biryar wê bikeve destê rêveberiya Joe Biden ku wê bîstê çilê serokatiya Dewletên Yekbûyên Amerîkayê ji Donald Trump dewr bigire. Li Efxanistanê di nava du mehan de çar rojnameger hatin kuştin. Rojnamevan Besmaîl Adil Îmak li eyaleta Gor hate kuştin. Komîsyona Mafê Mirovan ya Serbixwe li welat diyar kir ku rojnamevan têne hedefgirtin û ji bo ev yek di çapemeniyê de neyê weşandin qedexe pêk tên. Rêkxistina Rojnamegerên Sînornenas jê ragihand ku rojnamevan Aymak yê di radyoyeke herêmê de kar dikir, beriya mehekê jî êrişeke sekvaniyê li dijî wî hatibû kirin. Li ser kuştina rojnamevanan heta niha tu koman berpirsyarî negirtiye. Lê hikûmeta Efxan Talîban weke berpirsê êrişan nîşan dide. Seroka Yekîtiya Rojnamevanan a Gezne Ramullah Nekzade beriya mehekê di mala xwe de hate kuştin. Her wiha danûstandinên di navbera Talîban û Efxanistanê wê di nava hefteyê de careke din dest pê bike. Lê tevî hevdîtinên beriya niha jî li welêt bûyerên tundiyê ranewestiyabûn. Her çiqasî aliyan li ser hinek mijaran li hev kiribe, lê di warê hêza leşkerî û parvekirina desthilatdariyê de heta niha ti pêşketinek çênebûye. Belê bînerên hêja di destpêka salê de jî ango di duê kar di duê çilê de jî bûyer û geşedanên herî serekeyên ku derketibûn pêş me hewl da di 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Heta roja sêşemê bînin di nava xêr û xweşiyê de her şad bextewar bin.